Bûma wê pênc roj e kêşeya nebûna avê li nahiya Derkarê serhildaye. Kêşeyek wekû welatî dibêjin ew digel rahatîne. Salane li werzê havînê tûşî vê giriftê dibin. Ma çend sal e halê me li vêrê ev e ye. Av me nîne, mirada me av e. Yanî ez bê me te hinda ca firavê me nîne. Bi Xwedê oman hemî li malwexê av nîne em omana bişîn. Bi Xwedê em sotên ji germa de av nîne em keyne em berî de. Û bi Xwedê hema yanî ev e çend sal e halê me li gel avê ev e ye. Welatî neçar in bi kiryar avê dabîn bikin. Ev e demekê de ye ku Herêma Kurdistanê di qeyrana darayî de ye. Dema mişkîla me em bêavin, havîn e û dinya germ e, em hecê ev nebû min berî da û bû ser şîştinê û hedîqa min sekiya çilvan datin ev kiryar e, qeyran e. Bavca avê jî bikirin. Qeyrana par û pêrara yekî dibêjin piçekî sermesefek bû. Qeyrana bi salan pêbargiran in gelek. Yanî mişkîla ave nus be mişkîla avê ye. Kesekî ey xudan zarok e li vêrê pêçîna û li mexdûrê avê bikirit 20 hezara, 15 hezara yanî rojane vê dibikirin. Vî tiştî Xwedê qebîl nake. Rêveberiya Ava Zaxo jî kêşe vegerand ji bo sotina pampa motorê paldana avê. Biryara çareseriyê jî dayne. Gel Herêmdarê Zaxo yanî li ser xetê bî û gel Rêveberiya Ava Giştî ya Hevlêrê û li gel Rêveberiya Ava Derûberên Duhokê em geştine wê çareseriyê ku bi zîtirîn wext înşallah ev rike dê ew moto ew pamp gehet û em dê ev rike çareseriya wê arîşê kin. Ava Derkarê bi rêya du bîran ji bo 1500 xêzanan tête dabînkirin. Bi rengekê di yek demjimêrê de 103 metrên sêcayên avêt êne rewanekirin. Welatiyên derwazê Raperînê li sinûrê devera Behdînan dibêjin sed gotin gorî kiryarekê bin. Salane ji aliyê liyanên peywendîdar ve sozên çareserkirina kêşeya avê didin wan a. Lê sal bo salê xirabtir e. Xerîb Mecîd, NRT, Nahiya Derkarê.